نزی سه سال به سر هاتنا داعش و کنترلکردنا ناوچەیەکە بەرفرە di nava Iraqê derbas bû. Lê hêj hejmareke qeza û nahiye û navçeyên Rojavayê Iraqê dibin kontrola wan çekdaran damane. Di dema borî de pêşbîniya berpirs û fermandeyên serbaziyên Iraqê bi corekî bû ku digotin heya dawiya sala 2016 dawiyê bi Daeş tînîn. Lê ewan çekdaran heya niha jî çend navçeyekên Iraqê bi destên wan de mayne. Li parêzgeha Neynewa ji bilî taxên Rebî'a û Îslah Ziraî û Hevdeyê Temûz û Nesr û Sihe û Rifacî û navçeya Babitop ku dibin kontrola Daeş de mayne, şer û rûbirûbûn li nêzî mizgeftan û taxên Sewre û Îslah Ziraî jî berdewam e. Hevdem qezayên Telehfer û Beac û Hezer û çend nahiyeyek lê Rojavayê wî bajarî di destê Daeş de mayne ku navçeyeke biyaban ya mezin e. Li parêzgeha Embar jî ji tevahiya 11 qezayan tenê qezayên Ane û Qaîm û Rawe û beşek ji navçeyên qezaya Rutbe di gel derazînka sinûriya Qaîm dibin kontrola Daeş de mayne. Li parêzgeha Selahedîn jî çend gund û navçeyekên Rojavayê parêzgehê dibin destê Daeş de ne. Li parêzgeha Kerkûkê jî ku ji çar qezayên pêk hatiye, tenê qezaya Hewîce û nahiyên Reşad û Riyaz û Ebasiye û gundên wî sinûrî dibin destê Daeş de mayne û ew çekdar ji her çar aliyan lê wê navçeyê hatîne dorpêçkirin.